Meha Cotmehê de cotkarên kantona Efrînê dest bi berhevkirina mûsima hinaran dikin û çinîn ta destpêka werza zivistanê didome. Cotkar piştî çinîna hinaran beşekî jê embar dikin û beşê din jî li çarşiyê tê firotin. Derbara mûsima îsal cotkar dibêjin ku berhem baş e, lê buhaya wê erzan e, lama wan ziyan dîtine. Ka mehê dihê adeten em dikevine hinara. Me mûsim elhemdulillah rind bû bes sûk tune ye wekî zanin me hinar mal digirin em dibine bêxçe em tînin sabûrê. Elhemdulillah me re kom bû hinar bes sûk tune ye kes naka danaxe jî. Yanî sûk derbekê tune ye. Tu dihesibînî tu sewa sewa derdikevî yanî serî bêr dehe de û 5000 ji te re bimînin hewe de û 5000 dibe çi nabe tiştek. Biha ye lezaq biha amîl biha semad derman tişt gî mazot gî tişt biha û alem yanî heyir ye ge ço bike ye. Bazirgan jî ji ber erzaniya hinaran bi gazinc in ku nirxê firotinê ne li gor lêçûnê ye. Her wiha ji ber rewşa dorpêçê ew nikarin berhemê henarên xwe derxin derveyî kantonê. Îsmê henara bil me re tune lano teklîf heye û ser tune ye. Tezdîr derba tune ye. O tê dibîne o 25 cara xwe dibê henarê didin. Eva 25 cara xwe tê didin. 25 heqî pilînê 125 heqî pilê 5 kîlo henar tê dane. Ewelen pilîn biha û teniyan jê hasa hacizik 5 tona ro dike 50 hezarî dibe heta Heleb. Ticar dikirê de rê zerarê dike. Dikirê de rê hin zere zerar kirî, hin demanciya zerar kirî, hin ticara zerar kirî. Cotkar ji ber erzanbûna buhaya firotinê di dema çinînê de berhema hinaran di sabûrê de ambar dikin. Da ku mêweyê ji seqa, şilî û germê biparêzin. Taban nav bexçe berev dikin, di du sê ser sabûrê ne tazîl dikin, ê xerabî başka, ê medrûb başka derdixin, ê sox dikine sabûrê. Paşê telîz dikin û hew dikin, pûşî xwe lê dixin de dêlin. Baranê neylon ser de dikin. Hinarên ku nayên ambarkirin yan firotin cotkar wan dikin dims. Derbara çêkirina dimsê de Leyla Xelîl van agahiyan dibêje. Navê min Leyla ye. Em dara ew henaran cara jê dikin. Ê paqî ye der jî em tînin dikin dimis. Paşê jî em dicilvînin û dev dikin hilê dikelînin dibê dimsê henaran. Hêjayî gotinê ye ku kantona Efrînê nemaze gundên Deştê Cûmê yek ji deverên herî navdar bi çandina hinaran li Sûriyê û li gor agahiyan nêzî milyonek darê hinaran li Efrînê hene. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.